Anha ji Navbenda Çand û Hunera Baxido bernama pirsek ji civakê. Em niha darine cem di dê me li vir rûniştine. Merheba ji we re. Ji tu rehet in. Navî te bi xêr. Xêr bi sebah. Navî te anê? Xerîb. Anê nahîr we çi fitar kirî? Wala min difikira ke çi fitarê. Ne, heyirî ne. Heyirî ne. Lê te anê? Min difikira ke çi fikira nizan. Îdî merî dawî rojê de jî dige îdî dawî şîvan jî ne. Niha em kê ji we pirsekê pirs kin ku heger hûn bersîfê pirsê bidine me em ê ji diyariyokê bidin. Anha jî em li binoniya Miştenûr in ne? Ha ha em li binoniya a li taxa Şehîd Kawa ne. Tamam em ê niha pirsekê ji we pirs kin. Pirsa te dibî kofiya pîrê hûl bû bîrê çi ye? Kofiya pîrê hûl bû bîrê. Berê bes min bîr kirê ni bo ew berê pir kire Yani bo dîmegyo me ro digot. Yani em li ber çerê rû diniştin û ber sobî û anêj me a dewle. Dewle rast e. Hemen ha î onê jî pirs kin. Î onê hevek çetin e. Divî heft hirç her heft hirç pişt bi pişt. Ditkêl ser ev çor coro bêjî. Heft hirç her heft hirç pişt bi pişt. Anê nikon. Erê. Heft hirç her heft hirç pişt bi pişt. Nega ne. Tamam saeta we xweş em ê niha diyariya kê bidine xwişka xwe. Ka diyar diyarî bide me. Ev jî ji kargeha rûnê ye. Erê saeta we jî xweş bê. Anha jî ya ke me li bêrê bin darê niştiye eme hene cem wê ye. Em ev hev re jî tîşkekî jiyana wê ye berê jî pirs kene. Merheba wanê çitor hetî? Anê nêvî te çi? Ana xeznê emrî te çi qas e? Heştê ye, nod e, sed e? Ne? İnşallah umr gişkî bê. Xwedê te neke ber piyan anê. Anê îdê berê xweş bûn lê îdê me niha. A berê çi ra xweş bûn a berê? Ne. Derd û xemê xwe pir ne. Yanî îdê berê hûn diçûne ziyaretê malê bavê xwe biryan diman. Niha va edeta robê ye çi ra? Kes nana her yek derekê kesî kes bo kesî tune. Her kes derdê xwe dike. Temaşevanê hêja em ê niha pirsekê ji anê pirs kine. Berî ku em pirsê pirs kin jî niha anê va deqî waçê dikirî. Va deqana çi ew didan yanî çi remiz didan? Digo xweş dibe, digo rind dibe, a bil me bîne ya me bil me. Ne. Xwe me re dikuto. Î me got tenê î wan gîsî mîngê xwe dikuto. Yan dibîn zêde dikuton. Erê erê. Însanî no rîşot ez vê nizane yanî vî ew neqebûl nake. Anî te dî petrokê ji cil û bergê kurdî miletî me tişkî dûr ketin. Niha jî cil û bergê kurdî tişkî îdî li xwe dikine. Yanî cil û bergê kurdî dikanî ji me re di di sisê waye esasî bêjî. Yanî em bêjin berê kofî girê didan, şe'r girê didan. Ne, îşxorekî ji didine ber û. Erê. Anê em niha pirsa xwe ji te pirs kine. Dibî kofiya pîrê hûl bû bîrê. Çi ye? Ne. Va me zemanek me digot tekirme. Va tekirmê kevin in bavê me, kalkê me, pîrka me ji me re jî digot ez jî gihîştim yekî. Yanî em bêjin bo ewên berê digotin yan digo kopiya pîrê hûl bû bîrê. Erê şor bû çi ye? Te ji bîr kirî lê kopiya pîrê erê kete bîrê. Yanî çi ye kofî teqrîben binê kofiyan e. Yanî ew va tiştê em dibêjin ew jî teşbîha kofiyan dibe. Yanî av dikevê kî şirîtek pê de tê girêdan. Ê çi ye? Te jî pir kişand ji bîrê. Erê te jî derdixistî av ber re dida satilê. Ê nêvî xwe çî? Erê ê nêvî wê wê satilê çi em bê wê hema min jê re nêzik kir ha. A dewlê. Tên av me re diyariya ka xwe bigirî me jî te re alî kar kirin lazim tu diyarî a min û te bê. Sabî. A niha jî em ê diyarî bigirin ka diyar diyarî bide me em bahaneyê din. Diyariya te jî anî ji kargeha Fîrûz a Cile. İnşallah tu bigirî li xwe kî û Xwedê emrekî dirêj bitenê. Saeta te xweş. Niha jî em ê hene cem dikana nê.